Îtalya jî geştên xwe bo vî welatî rawestand. Şer di navbeyna HSD û grûbên çekdar nêzîkî riya Enfor li Eyn Îsa berdewam e. Nûçegihanê Kurdistan 24 ragihand carek din şer di navbeyna hêzên Sûriyeyê Demokrat HSD û grûbên çekdarên opozisyonê li Eyn Îsa derketiye. Nûçegihanê Kurdistan 24 got, şer li nêzîkê kampa Eyn Îsa û gundên Seyîda û Mişêrfê û Cephel nêzîkî riya Enfor berdewam e. Belê temaşevanên hêja girêdayî pêşhatên dawî ku li ser rewşa Eyn Îsa pêk tê. Hevkarê min Ridwan Bêzar ji Kobanê li gel min e. Ridwan diyar e ku rewşa li Eyn Îsa rû dide. Gehiştiye rewşek metirsîdar. Agahdariyên berfirehtir ji te werbigirim Ridwan. Fermo. Belê dem baş Cemal. Rast e ta vê sibê şer rawestiya bû hewldanek jî hêza hêza Rûsî jî hebû ku karwana otomobîlên sivîlan bi rêxe ji Eyn Îsa ta Til Temirê lê ew karwan di destpêka rê de hate rawestandin careke din vegeriya Eyn Îsa û polîsê leşkerê Rûsî vegeriyan cihê xwe. Ti agahî hîn rast tune ye çima ew karwana hate rawestandin û çima vegeriya Eyn Îsa û rêya xwe tam nekirin lê gor agahiyên ku ji min re hatin hinek gule li rastî wan hatin avêtin ji aliyê grûpên çekdar yên bi ser Tirkî ve gava ku nû ji rê ketin gihîşte nêzîkê gundê Mişêrfê careke din ew karwana vegeriya û ew grûp karwan bi rê neket. Xwe ji duh ve şer hatibû rawestandin yek gule dihatin teqandin lê careke din Berî demjimêrekê careke din şer û pevçûn hate destpêkirin di navbera Hêza Sûriya Demokrat û navbera grûpên çekdar yên ser Tirkî ve li gundê Seyda yê ku rojavayê Eyn Îsa dikeve her wiha li gundê Mişêrfê yê ku rojhilatê wê dikeve û her gundê ku yê herî nêzî Eyn Îsa ne û nêzî riya Rotko nêzî du kîlometr li rojhilat û rojavayê Kobanê dikevin. Hîna şer û pevçûn demkî tê birêvebirin. Her wiha ji her du aliyan ve têne topebarankirin. Her du alî hevde topebaran dikin. Lê niha rewş hîn şer berdewan e. Lê şer ne wê bi wê hêrsa û girsa ku ku berî çend rojan hatibû qewimandin. Cemal ez dixwazim vê jî bibêjim ku ta niha balafirên Tirkiyê di vê şerî de ne beşdar e. Ev yek jî wê yekê tekez dike û şer ew jî hewldanên çekdarên yên ser Tirkiyê ve ku derbasî Eyn Îsa bi yan jî xwe bi riya Rotko girin yan jî ew her gundê ser rê Rotko, Seyda û Muşêrfê yê hinî stratejîk ku ew her ku ew her gundana ku bi dest bikin Eyn Îsa dikeve di bin êrişê wan ew êrişê balafirên Tirkiyê ta niha ne beşdar in. Ev yek jî tekez dike ku Tirkiye di vî şerî de ne beşdar e. Ji ber wî hawî tê xuya kirin ku Rûsya jî wê bersîva hane ku ku jê tê xwestin ku erka xwe rabe heya niha wan jî bi wê bersîv yan jî ti daxuyanî ne ji Rûsya derketin ne jî ji alî Tirkiye derdikevin. Her wiha ta niha ti bersîvên resmî fermî ser van êrişên ku tê kirin bi awayekî her care ku ku êriş tê kirin ji alî ez qesrê jî derneketî lê tekez qesrê tekez dike ku ti bûyer û agahîn hatin belakirin ku dê Eyn Îsa radestî rejîma Sûrî bikin ew bûyeran red kirin û gotin ew ti rastiyê wê jî tune ne. Bilê dawî pêşhatên li ser rewşa Eyn Îsayê hevkarê min Ridwan Bêzar ji Kobanê li gel min.